Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê ragihand tevîkên bûna hevkarî û hevahengiya ji alî civaka navdewletî ew dest bi dadgehkirina leşkerî ji wan Daişiyên biyanî dikin ku berê ew girtibûn. Roja pênçşembe 15 Hezîrana 2023 hevserokê Daîreya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser li Bakurê Rojhilatê Sûriyê Bedran Çiya Kurd ragihand tedbîrên zadwerî ji bonî dadgehkirina nêzîka 2000 şekdarên biyaniyên Daişê dest pê dikin. Bedran dibêje ev nêzîka 5 salan dibe ew çekdarên Daişê girtîne û em ji niha û bi şûn de nikarin wan Daişiyan bê dadgehkirin bihêlin. Bedran her wiha dibêje dadgehkirina wan çekdaran bi aşkereyî em bêjin birêve diçe, çavdêr, pispor û parêzer dikarin di dadgehkirina wan de jî beşdar bibin. Dadgehkirin zêde zelal tê kirin. Bedran Çiya Kurd daxwaz ji civaka navdewletî û rêxistinên mirovî kir hevahengiyê li regel Rêveberiya Xweser bikin û belgeyan ji bonê wan pêşkêş bikin. Di derbarê cezakirina wan çekdaran, Bedran dibêje ti kes cezaya kuştinê bi ser de nayê sepandin. Ew kesê ku tawanbar e, cezaya wî tenê zindanî kirin e.